Xelqê me kirin terefa xwe. Gava ku xelqê me hişê wî hate serê wî, gava ku çû ciyê jorî, pişta xwe dane me, xelqê me fehm kir çawa ye. Elhemdulillah ana yekbûniya me heye ve em dixwazin ev yekbûniya me daha zêde bibe. Tirk û Kurd û Zaza û Ereb û Ecem û Fille û Gawur ji însanetiyê re ferqeya wî tune ye. Gava ku piçkî însanetî di însan re hebe, ne heqî însan, ne van gêncê me yê simbê sor, hebkê dûtika meriv bimire, meriv ji bo wî keder dike. Evan merivan ne dîn, ne îman, ne wijdan di qelbê wan de nemaye. Her tiştî dane bi malê dinyayê dane bi sandaliyê xwe. Ji ber vê yekê em êdî dixwazin ku yekbûniya Kurda yek bibe, temam bi hev re vê aşitiyê bînine xûrê. Ez încanca min tevî temamê dayikê Kurda ev e, ew ê rokê aşitiyê were. Partiya me terefdarê aşitiyê ye. Partiya me semedê ku van gêncê me, van cihanê me Tirk û Kurd ferq nake, ji bo ku vana êdî nemirin aşitiyê dixwaze. Eger em terefdarê partiya xwe bin, partiya me bi hezkirina Xwedê bi miletvekîliyê me, bi Belediye başkaniyê me, bi yazarê me, bi sanatçiyê me, bi temamî însanê me ev yarê me rese. Dilê dayika her gav êş tê dayî, jan tê dayî. Ewladê xwe xizan kirine, feqet naxwazin dîsa hingî dilê ji min va bibe. Ji ber vê yekê dayik Her gav terefdarê aştiyê ye. Eger îmkan bibe, eger îmkana wan hebe, rihê xwe jî dikarin ji bo aştiyê bidin dayikê. Dayikê me wijdana wan ji bo ewladê wan, ji bo însanetiyê her gav hazir e. Feqet ez nizanim ev ya di nava Tirk û Kurdan de çi ferqî heye? Ev ê ferqiyê ji bo çi re dixwînî? Dayikê Tirkan jî zarokê wan dimîne. Gezeba wan jî dişewite. Feqet ku dilê dayikê Kurdan fehm nakin. Ez nizanim fehmê wan kêm e, ez nizanim ku sebebê ku pir xwazîye dinyayê me ji bo wî ye. Ewlad ewlad e. Ê min, ê te, ê cîranê min, ê xalê min, ê xelkiya min, ê temamê mileta min yek e. Deviş nabe. Gava ku sebîkî tirka li eskeriyê dimre weka kezeba mijan dize weka ê min dimre. Vana çi dikin? Van dayika çi dikin, li ser çi difikirîne, ev ya jî ancak Xwedê dizanibe em nizanin. Em dixwazin ku xelqê me Kurd yekbûniya wan hebe.